Ereb anîn gundê min, min dijmêrin ji dijmin. Pêk anîne sal bi sal li Kerkûk û li Şengal. Be'sên Bexdad, be'sên Şam anîn meydan ev hîzam. Şairê Kurd Cegerxwîn berî salan behsa zinara erebî kiriye, wî gotiye ev helbest. Hikmet Cemîl Bengîn Efrînî jî ew kiriye stran berî çend salan, ji ber wê yekê jî hikûmeta Sûrî Hikmet Cemîl bi îdamê mehkûm kiribû. Wezîra Ragihandina Sûrî, Wezîra Rewşenbîriya Sûrî jî daxuyaniyeke taybet ser vê meselê danîbû. Hikmet Cemîl piştre koçber bûbû, reviya çûbû Ewropa, niha li Ewropa dimîne. 46 sal di ser projeya Zinara Erebî re li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Ji ber wê yekê behsa wê meselê dikim. Armanca Zinara Erebî yan jî bi erebî jê re dibêjin El-Hîzam El-Erebî koçkirina Kurdan bû ji herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê û erebkirina herêmên Kurdî bû. Zinara Erebî di edebiyata Kurdî de jî gelekî deng veda. Bessam Mistefa Înhausek amade kiriye zêdetir behsa vê mijarê dike. Ev zinara erebî ku li Cizîrê dibî Ev zinara erebî. Zinar an Hîzama Erebî yek ji projeyên şoven û nîjadperest e li dijî kurdên binxetê ku heta niha jî bê çareserî maye. Wek ji navê wê diyar e, Zinarê hewl dida kurdan dorpêç bike û ji hev veqetîne, ereban di nav wan de bi cih bike. Her çiqasî bi kêmî jî be, vê karesata xerab cihê xwe di huner û edebiyata kurdî de jî girt. Cegerxwîn di helbesteka xwe ya pir dirêj de çîroka Zinara Bêyom tomar kiriye û hunermend Bengîn jî ew kiriye stran. Di helbesta xwe de Cegerxwîn diyar dike ku merema projeya Hîzamê derxistina Kurdan ji cîwarê wan û anîna Ereban û bi cihkirina wan li gund û navçeyên Kurdan bû. Her wisa Seyda amaje dide guherandina navên Kurdî û serjimêriya awarte ya sala 1962 yan ku bi sedhezaran Kurd bê nasname kir. Cegerxwîn di dîwana xwe ya çaran, Ronak, de ku çapa wê ya yekem sala 1980 î li Swêdê hate çapkirin, di helbesta Hîzam Zinarê de wiha dibêje. Ereb anîn gundê min, min dijmêrin ji dijmin. Em 100,000 bê mikûs li Cizîrê bê nifûs. Ji birçîna tên Beyrût hemî birçî û pêrût. Ev erebên şovînî kurdan milet nabînî. Dibêjin em hevpar in dijminê koledar in. Lê ew bi xwe koledar li me pêçan ev zinar. Roja em dest bidin hev bi dest wa nakevî rev. Bessam Mistefa, Rûdaw.